Şewitandina alayê Amerîkî bûye nîşaneka nerazîbûna xelkî beramber şerên bê piştevanî an jî miştumrên ser rêbazên Amerîkî. Lê gelek kes şewitandina alay wek bêrêziyek mezin beramber sîmbola neteweyî dibîne. Peyvdarê Kuşka Spî Josh Earnest li roja Sêşembê got, Mafê gelê Amerîka yê derbirînê heye ku bi her şêweyekî diyar bikin. Ew maf di destûrê de parastiye. Heman azadiyên olî yên axaftinê, rojnamevaniyê hemî di destûrê de hatine parastin û hêjayî parastinê ne. Earnest dibêje divêt ev mafe bihên parastin heta eger em digel wan raya de jî nebîn. Gelek Emerîkî, piraniya gelê Emerîka û ez yek ji wan im ku şewitandina alê wek bêrêziyeke mezin dibînin. Lê em hemî wek gel û welat berpirs in ku mafên di destûrê de bêne parastin. Dem û dest diyar nebû çima Trump li ser tora civakî ya Twitter nivêsî ku ew ê alayê Emerîka şewitîne, divêt bihêt sizakirin. Ez bawer nakim sizadana kesên alay dişewitînin dê alîkar be di danûstandinên derbarê hilbijartinên serokayetê û raya giştî de. Lewis her wiha dide berpirsan bikaranîna Trump a Twitter ji bo ragihandina nêrînên xwe li dor siyasetên giring. Ya rast Twitter tiştek e ji aliyê kesê nûgihayî ve tê bikaranîn. Ya dirust ew e nabe ew ji aliyê serokê hilbijartî yan her berpirsekî siyasî ve bihêt bikarînan yê ku dixwaze dîtin û ramanên xwe bo xelkî diyar bike. Di dehan salên borî de çendîn siyasetvanan, di nav wan de Hillary Clinton jî, hewl da şewitandina alayê qedexe bikin, lê hêj serkeftî nebîne.